Belê. Dem ser mijara banga Ocalan. Di banga Ocalan û daxuyaniya PKK'ê de du xalên sereke hene. Temaşevanê nêja. Çi ne? Abdullah Ocalan xwestibû PKK kongreya xwe saz bike, biryara çekdanînê bide û xwe hilweşîne. Yanî sê xalên sereke bûn ku PKK ji Ocalan ji PKK ji partiya xwe xwestibû. Ji xwe Ocalan ew partî ava kiriye. PKK jî dibêje temam. Yanî xwedî li banga Ocalan derket. Dibêje ez ê pêk bînim. Lê tiştek xwest. Çi got? Got divê Rêber Apo yanî Abdullah Ocalan bi xwe di kongreyê de beşdar bibe, kongreyê îdare bike û bi xwe biryara hilweşandin û çekdanînê bide. Ev ê pêk were yan na nizanim. Lê bêguman edî barek yanî çawa bêjim top avête meydana Tirkiyê PKK. Hem Serokkomarê Tirkiyê hem jî partiyên din dibêjin ne tenê PKK divê HSD û YPK jî çekan deynin. Lê Mezlûm Ebdî Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk HSD di konferanseke rojnamevanî de çi got? Got ew çekan danaynin. Çima? Got ji ber ku banga Ocalan ne ji bo wan e lê ji bo PKK ye. Oh guh bidin banga min. Berêz Abdullah Öcalan. Piştî ku pkk pabendbûna xwe bi bangewaziya Rêberê xwe Abdullah Öcalan ragihand, li ser proseyên hilweşandina pkk li Tirkiyê gelek senaryo têne axaftin. Serokkomarê Tirkiyê jî daxuyaniya pkk erênî dibîne, lê dibêje eger me bixapînin ew dê hesabê bidin. Bundan sonra da nefret dili. Ji niha û pê ve li hember zimanê nefret, şer û aloziyan, em ê cih bidin zimanê hevqebûlkirin, rêzgirtin û diyalogê. Lê eger ev destê ku hatiye dirêjkirin bê bersiv bimîne yan jî bê gezkirin, wê demê jî mesta me ya hesrinî jî her dem amade ye. Demir yumruğumuzu daima hazır tutuyoruz. Di daxuyaniya PKK'ê de xaleke girîng jî ev e ku pkk dixwaze Ocalan beşdarî kongreyê bibe û prose bi beşdariya vî bê meşandin. Serokê Komîsyona Hiqûqê ya dem Partiyê jî dibêje, hem di aliyê teknîkî hem jî di aliyê yasayî de Ocalan dikare beşdarî kongreya hilweşandina PKK'ê bibe. PKK'nin yaptığı açıklamada da Sayın Öcalan'ın bu süreci yönetmesi. Di daxuyaniya PKK'ê de jî tê xwestin ku Birêz Ocalan vê pêvajoyê bimeşîne. Bi teknolojiya îro ev yek mumkîn e. Birêz Ocalan bêyî ku biçe cihekî, her li cihê xwe, eger derfetên wî bêne başkirin, dikare bi saya teknolojiya heyî vê pêvajoyê bimeşîne. Li Tirkiyeyê ji bo vê yekê jêrxaneke yasayî heye. Tenê di aliyê îdarî de hinek biryar pêwîst in û pêwîst e ew jî bêne kirin. Beşek partiyên siyasî û herwiha raya giştî jî dixwazin ku banga Ocalan ne tenê pkk heman demê YPG jî li xwe bigire. Alîkarê Serokê Partiya Ji Nû ve Refahê jî dibêje, Eger YPG û PYD jî neyên hilweşandin, çi hêviyên me ji wê proseyê namînin. PYD ve YPG. Heta ku PYD û YPG xilas nebin em bawer nakin ku pkk xilas bûye. Pêwîst e hemû rêxistinên terorî karên xwe bi dawî bikin. Bakurê Sûriyê yan Başûrê Tirkiyê ferq nake. Heta hemû rêxistinên terorî neyên hilweşandin, hêviya me ya di derbarê pêvajoyê de dê lawaz bimîne. Sürece dair umudumuz zayıf. Banga Ocalan û bersiva PKK'ê di nava dem Partiyê de jî bi berfirehî tê nîqaşkirin. Dem Partî dê di nava wê hefteyê de çend civînên cuda cuda encam bide. Piştî ku pkk li ser banga Rêberê xwe Abdullah Ocalan agirbest ragihand, li dem Partiyê jî civîn zêde bûne. Dem Partî heman demê dixwaze di pîrozbahiyên Newrozê de jî peyameke Rêberê pkk Abdullah Ocalan bête belavkirin û şertên vî ji bo gotûbêjan bêne başkirin. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere.